Hemed Smaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê ku di heman demê de berpirsê birêveber yê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê mêvanê min e. Mamoste dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Helwêsta ENKS'ê derbarê biryara PYD'ê di girtina dibistan û peymangehên taybet de çi ye gelo? Silav û rêz. Rastî helwesta ENKS'ê ji bo berjewendiyê miletê me ye û berjewendiyê beşekî giring ji civata kurdî, civata miletê me li vê derê yê xwendekar in. Ew xwendekarê bi dehê hezara xwendekar, zêdeyî 60,000 xwendekar bê mafê wayî ku xwendina xwe temam bikin û şehadekî bistînin û pêşeroja xwe berdewam bikin. û geşbûnekî di jiyana xwe de bikin, ew maf ji wan tê standin bi biryarekî çewt, biryarekî xirab, biryarekî bê berpirsyaretî, ji ber ku zererê û ezayê û bigihîne va qatilabê va xwendekarên he yê ku di hemî pileyê xwendinê de ne. Ku ev ev tişta he berovajiyê wekû ku di beyana me de jî hatibû, wekû ku di beyana Bereyê Aştî û Azadiyê de jî hatî, berovajiyê ku hemî mewasîqê Welatê Yekgirtû û mafê mirovan e û mafê zarokan e. Piştî vê xelk munezematê mujtema medenî yanî tevgera civata sivîl, Ku heta hinika ji wan muracea wan jî kiribûn û wan gotiye qerareke siyasî ye û qerara mehkemê ye û em jê venagerin yanî. Me hemî şêwazê xwe xwe mihawele dikirin. Berî niha ew berî du sala me wek şibih rêkeftinekê li ger General Mezlûm Ebdî jî Ji bo vê mebestê no bihêlin xelk azad bin ji bo ka zarokê xwe çi minhacî bidin xwendin. Ew azadiya wa dikarîbû no ew derfet ew me'hed û ê taybet ê medresê xas yê ku mesela dewleta Sûrî tê de dibû şehada wa qebûlî camiata dibûn. Xwendekara tê de dixwend. Ev du sal e ew berdewam bû. Niha ew biryar jî vay lexwe kirin. Yanî vê biryara he. Ji bo çi mamosta Mihemed? Ji bo çi piştî du salan li biryara xwe vegeriyan û careke din ew dibistan û peymangeh girtin? Yanî ne em dibêjin biryarên ne ne berpirsyaretiye. Tu berpirsyaretiye tijahî vî miletî nîne. Tu neyî xwendekara û xelkê wa û berê alemê bi tir dide koçberiyê û bide tengaviyê û bide zehmetiyê di van merc û van zirûfê tengavê ku miletê me tê de derbas dibe ku xelk ji bo zarokê xwe nîvê alemê çûne Şamê û çûne Helebê û çûne derve û ê ku nikaribî jî vêca mecbûr in derkevin ji derve. Yanî ev tiştekî gelkî Berovajî meseleyê însanî ye, meseleyê yanî mafê mirovan e. Ji ber vê yekê jî Tevgera Civata Sivîl ya Encûmena Îçtîmanî Kurdî û yê ji derve ya encûmenê jî biryar dan ku derkevin xwepêşandanekî nerazîbûna xwe ji vê biryarê here bidin. Hûn çawa piştevan in ji wê biryarê re mamosta Mihemed? Hûn wek wane kesê çawa piştevan in ji biryara rêxistinên mafê mirovan ku siba wê mangirtinekê xwepêşandanekê li dar xînin? Em piştevan in jê re, piştevan bi hemî şêwazê xwe û xelkê me û kewadirê me wê tev de berdewam hazi amade bibin ji bo nerazîbûna xwe dijî vê biryara herî xirab heqê va xwendekara û ewalê we bidin xuyakirin û nama xwe em ê bigihînin û ev yanî daxwaza me ne ji bo hema em xwepêşandanekî ji bo saetekî çêkin lê yanî em hez dikin bimîne daxwaza me ya bimîne em ê li pê bişopînin heta ku ev biryara he lexo bibe vê biryara xirab heqê miletê me rakin ji ber ku bi rastî zerermendiyekî zor digihîne dehê hezarê xwendekara û ewailê wa û mielima û Û ev medresê he piştî qistê xwe û pacê xwe dane serê salê de hemî dane û xelas kirine nîka piştî heyvekî biryarê çêdikin wê çawa bikin wê çawa perê wan wan vegerînin wê çawa yanî ji heqê me medresa û peymangeha jî arîşeyekî mezin bi wan re xuliqiye nav xwend mamostayan de arîşeyekî çêbûye. Li her wesa nav qutabiya de yanî biryareke şaş e, çewt e, gerek e lê vegerin û em yanî hawirê xwe hemî dikin ku nama xwe bigihînin her însanekî welatparêz ku da dengê xwe bilind bike û nerazîbûna xwe bide xuyakirin ber va biryarê herî xirab. Belê. Baş e mamoste Mihemed, di nerîna te de eger rêveberiya PYD'ê ji vê biryarê venegeriya, encam wê çi bin gelo? jê zerarekî zor zor digihîne beşekî mezin ji civata deverê, civata kurdî û erebî û suryanî û her kesî û ev ya zerarmendîkî diyar e û xuya ye û jimarek ne malek û di do sê ne yanî bi dehên hezaran. Ya dî jî wekû Encumena Niştîmanî Kurdî wekû ew kesê xêrxwazê ku xebat dikin bo vî miletî bo ev miletê me di aramiyekê de derbas bibe. Em ê berevaniyê di ber va metalîbê hede bikin û daxwaza xwe bikin û muhawelatê xwe gel hemî aliyên peywendîdar, gel hemî aliyên navdewletî ku ev biryara he dijî vê biryarê em ê bişopînin. Belê. Ev yanî metirsiyekî zor xistiye nav xelkê de û nav civatê de di vê deverê tevê de. Belê. Ji bo çalakiya siba Mamoste Mihemed we nameyek amade kiriye ku hûn radestî Netewên Yekgirtî bikin? Belê wê name jî arasteyî Netewên Yekgirtî bibe û beyannama me jî derketiye û piştevaniya me bi vê xwepêşandanê de jî derketiye. Encumena Niştîmanî Kurdî bi erkê xwe derbarê miletê xwe û heqê miletê xwe û heqê vê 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 miletê deverê de radibe. Hûn hûn ketine peywendiyan li gel aliyê Emerîkî derbarê vê mijarê de? Na me tu peywendî li gel aliyê Emerîkî nekiriye. Me beyana xwe ji ji wan re şiyandiye. Gelek spas ji bo Mamoste Mihemed Smaîl, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, her wiha berpirsê birêveber yê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê li ser beşdarbûn û zanyariyên te. Spas.